Ji bernameya Dorbîn careke din dema we xweş be bînerên Rojava TV. Temaşevanên hêja, temaşevanên bernameya Dorbîn di xeleka xwe ya vê heftiyê de em ê balê bikişînin li ser rê û resmên amadekariya cejna Qurbanê. Gelo xelk bi çi rengî wê sala îsal pêşwazî li cejna Qurbanê bikin? Wê zehmetiyan bikişînin yan na? Gelo razî ne ji nirxên kel û pelê hazirkirina cejnê yan na? Em ê berê xwe bidin wan bê ka amadekarinê wan bi çi rengî ne, gelo zehmetiyan dikişînin yan na? Hêvî me hûn demeke xweş bi me re derbas bikin. Tu baş inşallah. Wallah ez baş im elhamdulillah. Bi kuê wilo berê te bi kû de Wallah berê min sûkê de ya. Tê çi ji te re lazim? Wallah ma çi lazim e? Em bê eyd eyd em bêjin nebêjin eyd e te fêm kir. Belê rast e. Eyd e û ser serê me. Eyda mubarik e, eyda hediya ye. Belê. Û bi xwe dê ji bo zarok û maroka em ê tişt û miştik na ji wan bikirin. Ez bînim tu destvalayî heta niha. Destvala ma ez nû hatima. Ha tu nû hatima. Erê bi xwedê. Tu bi nêtê çi bikire? Bi xwedê min nêtê me şekir o û eydanî me eydanî çi ye? Eydanî zarok. Hazirkirinê cejnê bikin. Erê bi xwedê eşran cejnê bikin. Çawa yê te te tişt bazar kiriye yan? Min tiştek bazar nekiriye bes ez mulahaze dikim wilo min meydan ser baseka esar gelekî faid e. Yanî esar hîn bilind e. Hîn gelekî bilind e. Eywa. Me digot yanî bi nisbet nisbet ji dolar re me got dolar neziriye gerek yanî gelekî kêm bê xwedê bihaye gelekî. Veya hûn gaznê ji vê yekê dikin. Gelekî jî kê. Û heya we ji wiha bê hûn texsîr nakim û camêr im xwedê ez esar gelekî. Di vê cejnê de çi hêvî dike? Ez hêvî dikim ez hêviya insanetiyê dikim, insana biratiyê dikim, yekîtiyê dikin, em hêviya hemû tiştê baş ku Xwedê Teala heq kirî benî Adem ku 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 pêk bêne. Sax be. Em cejneke xweş ji te dixwazin. Sax be Rebbî. Em jî cejna we ya pîroz dikin û ser çava û ser sera. Gelek spas. Hûn li bazarê ne? Erê wala. Ka cejna we hûn haziriyê hatine cejnê bikin îsal bi çi rengî derbas dibe? Xwedê bi çi rengî derbas dibe? Bi zehmetî kê zor yanî derbas dibe. Çima yanî ji kîjan alî de? Ji heme aliyat. Yanî Ji aliyê madî de, ji aliyê mesela wek dibe bi erebî iqtîsadî yanî jî. Bazar çawa yanî esar çawa ne? Xwedê mamoste bazar em nehatine bazarê. Me got em ji xwe li bazarê binerin. Yanî te li malê çi difikirî û çi li pêşiya te derket? Ez li malê ez nedifikirîm min got em bazarê binerin bi dû de. Erê wala. Ê de baş e. Di vê cejnê de hêviyê te çi hene? Hêviyê me inşallah weda ji wilo çêtir be û temwîn ehem şî temwîn yanî dolar gor dadikeve temwîn esar wek xwe ne esar buhatir jî dibin. Yanî dema gava ku buha dibû li gorî dolar çû niha daketî Gor dolar çû tu çû dikan ki te pakêtek dikirî ji te re digot bise zêwê serafir bi ji te re. Niha ê serafir naştexile. Niha dibê maîşê me çû dolar. Saeta te xweş. Ser çava ye spas. اهلا وسهلا مو عرفت كردي احكي معي بالعربي. احكي بلغتك اللي انت مرتاحه فيها. ايه كل سنه وانتم سالمين وينعاد على البلد وعلى الكل بالخير وبالسلامه يا رب. جاي على السوق تحضري تجهيزات العيد. ايوه. كيف الاجواء؟ الحمد لله كلها تمام وبخير. احكي ماما. بالنسبه للاسعار شو وضع الاسعار؟ غالي والله كله غالي. غالية. ايه. اشتريتي اغراض للبيت؟ لسه هلا نزلته على السوق بدي اخذ له. يعني انت تتوقعي الاسعار؟ ان شاء الله هلا فيها يومين في تحسن بركي ان شاء الله يعني للافضل. شو هي امنياتك للعيد هاي؟ امنياتي انه الكل يكونوا بخير وبسلام و تنعاد عليك بالصحه والعافيه. تسلم يا رب شكرا. Bira te her ku cejna te pîroz be çawa yê? Rehmet gora min. Baş e. Ka em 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 behsa îsal bikin ka cejn bi çi rengî yê ka şeker tê firotin nayê firotin xelk dikirin. Walla birê mecbûr in elem bikirin. Mecbûr in bes hûn biha didin xelkê? Ne em biha didin ticara tişt ser danexistî dolar daketî jî serê danaxîne. Ê ana Yani ev şeklê anê ev şeklê anê gerek anake reqabê li ser bisekine gerek serayê daxîne. Ha Ne ez daxînim. Ez xwediyê bestem. Em bes em ji xwediyê ticara biha dikirin û em erzan difiroşin. Em divê em gor serayê herînin. Ê xelk jî dibê wa dolar daketî û Dolar daketî xwediyê mehela danaxîne. Got dolar dadikeve danaxîne. Çima em nizanin. Ji ber reqabê li cem me tune bin. Na min Sûrî kirî. Eywa we te buha kirî? Min buha kirî ez mecbûr im ez bavêm ser 200 warqê xwe. Kîlo bi çi ye be? Ez kîlo 5 û 300 didim. Eywa ê feqîr. Ê feqîr Allah eyînî yî be. Mecbûr ê erzan bikirin. Iqbal çawa ye? Iqbal baş e ne baş e? Ê bi Xwedê esarê wana baş in. Yanî alem mecbûr in bikirin. Ser ne wek par e. Yanî par ev şeklê anê me da bi 3000 a îsal em didin 5 û nîva. Eywa. Yanî dibîn eveya Du def hatî ser. Cejna biçûk cejna biçûk eveya kîlo bi bi 3000 a. 3000 a. 50 didin. 5 û nîv. Wê çaxê dolar birintir bû. Dolar nefsa serê bû. Dolar danaxîn, serê danaxînin. Ticar danaxîn, ne sûcê min e. Saeta te xweş. Ser çavê min. Gelek spas. Çawa ye? Baş e. Sağ ol elhamdülillah. Te zarok anîne haziriya cejnê dikin? Erê walla. Ê ka çawa ye te tiştek ji wan kirî te nekirî? Berê walla min ji wan re çek kirî, min ji wan re çente û xirat kirî. Hêvî min tu razî bû yanî esar li gor dilê te bûn? Na walla gelekî bilind e û alem feqîr in. Xwedê misaedê feqîra be erê walla. Yanî pir esar bilind bûn? Erê walla. Baş e te ji her duar kirî te te ji yekî kirî? Na walla min ji her du kare kirî ez ê êdî bi xwe re bînim sibe dora wa ye. Yanî ji bo her dua te çi qeys pere xerc kirin? Dê her du bêje hema teqrîben 3500 min danî. Bes cil tenê. Tu karekî dikî di heyata xwe de yan jî? Na bi Xwedê ez li malê me. Zilamê te çi karî dike? Xwedê şofêr e. Şofêr e yanî dexlê wî disamihî ne tu ji zarê xwe cila bikire, haziriyê eydê bike? Xwedê no meîşet gelekî zehmet bû na bi Xwedê. Ka te şekir jî nekirî heram de zor. Na bi Xwedê erê wela berê me li waye min û ke her bikirin. Ew çawa ne baş in ne baş in? Xwedê ez neçûme bes dibêjin esar bilind in. Yanî gerek e dibêjin dolar daketiye gerek esar daketibin jî. Erê. Hêviyê te çi ne di vê cejnê de tu çi hêvî dike? Xwedê ez hêvî dikim ino esar vegerin weke ewilî alem gelekî feqîr e û înşallah bajar vegerê weke ewilî Xwedê Teala yanî deriyê ferecê veke ji feqîra re jî gelekî zehmet e yanî. Alem vê meîşete hat borî de. Ez cejneke xweş te dixwazim. Sax bê birayim cejna we jî pîroz bê û înşallah her sal kêf û xweşî ser me we de were ya Reb. Sax bê birayim. Saeta te xweş. Tu baş î? Te xwe bar kiriye, barê te giran e. Ehla wesehla birayim. Tu haziriyê cejnê dike? Erê eyda we pîroz dikim ya milet tev de pîroz dikim. Ka te te çi hazirî kiriye tê tê çi rengî îsal cejnê pêşwazî bike? Xwedê bi rengî keyna gelkî xweş. Çima nexweş yanî? Ez ji ku zanim dilê elemê nexweş e. Belakis yanî eman heye, parastin heye. Eman her heye. Paristin heye. Ê çima yanî çima nexweş? Vê êşê em çikî sekinandine. Ê çi êş? Korona. Korona. Ez bînim ti kes te qeyîdê pê nake maşallah her kes. Erê wala gom pê kir benê xêrî min jî pê kir. Eywa. Erê wala. Eshar çawa bûn meqbûl bûn buha bûn? Baş e baş e. Baş yanî. Gorî dolara baş e. Ma çawa yî dolar baş î daketî? Xwedê dadikevê û banî dibê û her nesekinêne. Tu çi hêvî dike di vê cejnê de? Silavê te ji kê re ne? Hêviyê te çi ye? Silavê min ji milet re heye û ji ehlê min re heye û ji her kesî re heye. Gelek spas. Û ji eyda we jî pîroz dikim. Tev dewiya te jî tu sax bê, saet xweş. Gelek spas. Saeta we xweş. Ehla wesehla. Bes kurmancî min ekî çeqleba. Ne meşkile li gorî got tu zanê. Ka tu hatiyê bazarê yan jî tu li vir firotina tiştekî dike? Ya wala difiroş ev dikanê min e. Ev dikanê te ye. Ka çawa ye iqbal li ser xirab heyê tune? Na na elhamdulillah erzan bû her tişt baş e ser ev dolar. Yanî hûn jî erzanî didin? Erê erê. Ji ber ku gaznê xelkê hene. Na na ey bi xebera te hene ê mewadê xîzayî wilo ye. Yanî dibêje gava ku dolar derdikeve ew mewadê xwe bi dolar difiroşin. Dibêje ev hey demek daketî. Na na ana baş e sûk elhamdulillah her tişt daket hinkî teqrîben. Ka cejn bi çi rengî hazirkirin bi çi rengî vîma inu gotin sûkê yê? Yanî xelk bi çi amadekariya dikin nakin? Na na şixul baş. Şixul e e baş. Saeta te xweş. Sax e ser çavê me. Saeta te jî xweş. Ka ka em ê ca te bibînin. Çawa yê tu baş î? Ahlen ser çavan hûn çawa ne? Te zarok anînî sûkê. Erê bi Xwedê ji we re zê cilika kirim û û carê tişt biha bûn gelekî bes niha elhemdulillah îro sûk gelekî baş e. Baş yanî bi dilê te yê. A îro gelkî bi dilê me ye. Yanî tu hatiyê haziriya eydê bikin. A em haziriya eydê dikin û elhemdulillah û înşallah cewhalo bimînê û dinya xweş bibê û dolar bikevê û a hêdî hêdî dikevê û înşallah wê tişt gelekî baş bibin û heme kolona ji ba me herê hemû tişt baş e. De baş e saeta te xweş. Ya te xweştir ehlen saeta we xweş. Çawa yê? Tu baş î? Gelekî mistecilî ya. Çawa? Ecele ne baş e. Ne. Berê te li ku bû? Xwedê birade ji min lazim. Ê de baş e. Ka wek çi ji te lazim yanî tu hazir ya eydê dikî meselen cejnê dikî? Arê wala ji bo zaroka tiştin lazim. Ê baş e saeta te xweş. Ser serê min. Yanî esar çawa ne? Baş in ne baş in? Hûn ê çi rengî îsal pêşwazî li eydê dikin? Çi dolar da dikeve jî esara danaxin. Dolar bilind e. Sed wereqetê ser ew davên ser bes gava dadikeve danaxin tişt. Hîn ser wî minwalê berê dimîne. Hîn wek ser wê wê nametî dimiş. Ka çawa yî manewiyatê te çawa ji bo pêşwazîkirina cejnê? Baş gelkî baş xweş e. Dinya xweş e, heyat xweş e. Baş e. Hêviyê te çi ne di cejna îsal de? Tu çi hêvî dike? Ka bira ev 2020 her em cê xelas bin. Erê bes ma bi bi sala bî. Wela ev ne ti sal bû. Wê Xwedê biqedîn, wê Xwedê çêke. Saeta te xweş. Ya ser serê min. Sağ ol, sağ ol. Amo tu çawa yê? Tu baş ê? Elhamdülillah sağ bî. Çi bi te re yê? Te haziriya çi kiriye? Xwedê min tiştek neaniye nav kîlok zeytûn e û hinek kulîçe ne bi Xwedê. Te kulîçe ji bo cejnê kirîne? Ê ji bo malê me kirîne eydê me çi bikin. Baş e. Çawa bû? Buha bûn erzan in? Kîlo bi 2000 e. Buhayî ne? Te çima li mal çênekir? Ê? We çima li malê çênekir? Jinik ka firna ka çi jinik karê çêkê erzan jî biha ye. Yanî jin nima serê xwe diêşîne? Nema karê xitiyar ew jî nema karê çêkê. Zarok tune li ba te ma? Zarok wala çûne Libnanê ma Libnanê şixul şixul. Ka te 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 îsal cejna îsal çawa yî te bi çi rengî pêşwazî bike? Ma em ê çilo bikin Xwedê va zarok ne li ba me ne wezî we va xitiyar em ê weke di tîkan malê de rûnin em ê çi bikin. Nema cîran çê mala cîran e. Ne wilo ye? Erê bi Xwedê. Nema. Baş e emo. Erê wala. Ka silav kê zarokan bişîn bera te bibînin televîzyonê de. Silav zarokan zarok li Kurdistanê ne û Libnanê ne erê bi Xwedê. Erê wala. Keçik û lawikê mezin hemû li Kurdistanê ne û êdî Libnan in. Ê de baş e emo. Silav al. Ser lazim e? Sax be rehmet dê bavê te. Baş e. Te berê xwe dayî dikana cila? Erê wala. Ka çawa ne? Meqbûl ne saet buha ne? Bi Xwedê welî dolar gelkî biha bû te dê esar gelkî biha bûn. Ana dolar da ketî jî hîn esarê wa bihatir bûn. Îca kawnê çawa bikin vî rengî? Ma me çawa bikin mecbûr in. Yanî tatiyê cila ji xwe re bikere? Em ê zarê xwe re mecbûr in em bibin. Ji xwe re na em ji xwe re herî nema dibin. Çima? Leno gelkî biha in. Yani esar fehşin. Yani tiracı bluzakê ji ser dibe 26 hezar 28 hezar yani ne meqbûl in ebeden. Tê pantalonkî bibe her ser te 60 70 hezar. Ci zarokê xwe bibe her ser te 300 hezar. Giş biha. Tu çi karî dike? Tiştek nakim. Him reb menzil. Eywa. Wekî din esarê fêkî çawa bûn? Xwedê fêkî wiha em jê tuna rastî. Kes nimariya xwe pêş dixe? Na ebeden. Esar bi wan ne? Erê wala. Ka çi hêviyê te hene di vê cejnê de? Tu çi hêvî dikî? Yani bes bes hêviya xelkê giştikan û bes dolar dakeve esar dakevin esar danakevin. Esar wek xwe dimînin ya bihatir dibin ne wek xwe dimînin. Nu dolar dadikeve jî xelk esarê xwe bihatir dikin. Saeta te xweş. Hele ser çava. Gelek spas. Ka em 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 berê xwe bidin van camêra jî. Saeta we xweş. Hûn çawa ne? Hûn baş in inşallah. Hanem ji we ne razî ye? Ya xwe ne razî ye ne sûcê me ya. Sûcê kê ye? Sûcê dolar a. Ne sûcê me ye. Erê Wilo jî em bi xwe dişkênin. Yanî we berê kirîne yan jî? Ne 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 berê yanî ana feradan tiştin berê ne û tiştin nû ne. Erê û niha. Wilo jî em dadixin. Niha tu gazina xelkê zanî bê çi ne? Yanî dibê gavak dolar tê hildan ew dibêjin me bi dolar kiriye. Dibê ev çend roj dolar daketî Ev îro du roja dolar daketiye. Du roja de dolar. Ev isbuek jî çêbûye. Du roj sê roj isbuek yanî vê eqe jî nede roj çêbine heftîk çêbê heta ku em pêr bimeşin. Ê nizanim yanî gelek daketa we jî esar daxistin. Ê bi Xwedê gelek tişt bil adî ev ev sûk bi xwe şe'bî ye. Sûka feqîr e yanî ez bijim gazinî tê bawer nakim hebin. Yanî kenze ene tirajê çi kenzî 5000 e 5000 werqa yani tu dihesibênî du dolar yanî Ev kenze 5000 e. 5000 ne gelek in. 5000 bantronek 6000 e yanî bantron û kenze Ev bû 11000. Ê kesekî ku sê zarokî hebin ev 33000. Temam min çar min çar û nîve aniye. Heke ji Helebê werê, heke ji Şamê werê, heke ji Kurdistanê werê. Baş e. Kirê heye, mesrûf heye. Kîsek ji me re tê 8000 kiriya wî ye. 8000 kiriya şehnê ye. Çi şehn bêjê ne rast e bila werê cem sûkê. 8000 û 6000 û 7000. Va Heleb va ye. Iqbala Iqbal çawa ye? Bi çi rengê? Ez bînim kes li ba. Na neke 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 salê ye. Neke salê ye. Yani berê ê ku dihat kamil dibir vê eydê an ê ku gorekê dibê, kenzekî dibê, bantronekî dibê zidî sebeb nîne. Yekî heft zarokî heye 11 hezar dênê ke meişî çi qas e? 11 heb ev bû 77 hezar jê. Çawa heftê hezar? Sed û tişek dikî. Sed hezarî ka xwarina wî taştê bi taştê xilas bî. Xwar mesrûfa meişê xwe distênê taştê wî xilas dibî. Tinê min nîne nîne yanî nayê. Emla bin gev ketiye. Ne sûcê me ye. Yanî kes bila gazinê ji ticara neke yan bijin tacir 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 ta elqê tacir jê tinê. Bilakis tacir xwariye. Yanî ev qab dahat me daxistiye. Ana dolarê dakevê bi xêr bila dak em dixwazin ji xwe bisebitê û em ê daxin. Em dixisirin ne mişkilê ye. Bila em bixisirin. Em dixwazin dolar bê 500î. Em dixwazin dolar bê 500î. Wexta bê 500î ji dêla yekê wê kersonekî bikirê ê deh kersona kirî. Ji dêla em 50 werqî fêde kin em ê hezar werqî fêde kin. Bilakis ji me re çêtir e ku dakevê. Ka wekî din haziriyê xelkê bi çi rengî ne ji bo îstiqbala eydê? Hereke heyî? Xwedê hereke daîf e ne ew hereke berê ye. Na wela ne hereke berê ye. Çi hêvî dike ji bo cejna îsal? Hêviyê te çi ne? Hêviya me hûn bi xêr û silamet bin û eyda we pîroz bê û milat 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 bi xweşî bê milatê derketî milatê derketî ji derve em dixwazin vegerî. Ev gazina me ew em dixwazin em hemû nav hev bin. Ser çavan gelekî bi xêr û ser çavan ehla û sehla. Keçka xweşik çawa ye? Baş. Tu baş e? Navê te çi ye? Arîn. Arîn. Arîn sefa çendayê? Ha pêncayê? Çawa çêbû? Ka tu diri dibistana Kurdî ya Erebî? Erebî. Tu diri Kurdî û Îngilîzî. Ka tu dibistanê çi fêr bûye? Yê tu çi elimî ye? ABCD. Oo, bravo. Ez ji te re bêjim. Niha tu ca xwe hatine sûkê ne? Te te dawa çi li ca xwe dike wê ca te ji te re çi bikire? Hediyekê. Hediyekê? Yanî cila ji te re nakire? Çekê te yê eydê hene? Na, hedî, hedî yanî ew cilê eydê. Ha, wê hedî ji te re bikire. Kê pere dane mama? Baba dane yan jî wê wê ew hedî kê ji te re bikire? Baba dê diya min ji wir dike. Eywa, wê elaba jî ji te re bikire? A. Û ca dû re tê tê li eydê bigere? A. Tu kî winê bigerin? Ez û hevalê xwe. Ha, hevalê te jî hene? A. Çend hevalê te hene? A. Pênc in? A. Navê wan zane? A. Ka navê hevalê xwe ji min re bêje. Jînê ew jînê ew ya û jînê û jîna pîçik jî heye. Ha du jînê te hene yanî. Ê baş e. Ka ji ji hevalê xwe re bêj bê cejna we pîroz be. Bi eyda we bi eyda we pîroz be. Eywa te jî. Ha te jî pîroz be. Çawa ye? Çawa ye tu baş e? Te zarok anîne ji bo amadekariyê cejnê dikin. Erê wala. Ka tê bi çi rengî îsal û bi çi rengî pêşwaziyê li cejnê dikin? Xwedê cejna ya muhim zarok in. Bere zarok bi kêf bin û mebsût bin. Ême adî ya. Kula me zarok in. Cejna îsal bi çi rengî ye? Xweş e, ne xweş e? We hazirî kiriye, nekiriye? Me hazirî kiriye bes vaye ku ev hezra hanê mişkile ye wey çêbê. Eywa. Ê hema eyd em xilas bikin. Yanî ev hezir ji xwe ji. Erê ji bo vê nexweşiya hanê em newêrin piçekî divê em hej wa hebin divê em. Ji zarokê we jî hebin. Gelekî wela em divê em hej wa hebin. Him ji bo vê nexweşiyê û him ji bo germ jî heyî bi rastî îsal. Erê wela germ jî heye û. Wela germ jî em karin ke bê qedê bes nexweşî ku heme nebê. Kula me heme ev nexweşî tenê nebê û bes wekî dî elhemdulillah tiştek nîne. Yanî hêviya sereke di vê cejnê de ev nexweşî ser me. Înşaallah derbas bibe bi xêr û silamet erê. Cejneke xweş ji we re dixwazim. Sax bê ya we jî pîroz bê. Erê sax. Tu xwediyê vê mehelê yî? Ez dibînim kes derba sîba te nabe. Esarê te buhanê ya jî hîn tu bi dolarê bilind difiroşî? Walla me mişkile me bîdaet kiriye. Nego kes derbas nabê. Bes hûn piçkî miteexir hatin. Eçiqa elhemdulillah baş e. Herekeya alem dikirê bes yanî besît tişkî besît bi rastî. Ka esar çawa ne? Xwedê bêj me te bihayê me ez derwal te kim. Sebeba buhabûnê çi yanî? Dolar ji 2500 daketî 1700 1800. Ez vê bi te re. Bes me bîdaet kiriye. Ê bes Me beriya xelk ne mecbûr in bi buhabûn bikin. Xim nake. Îro min ev na min bi 4400 werqê kiriye ez 5000 a difiroşim. Ez ê çilo vegerêm ser dolarê berê. Ê bes baş e tu bedêlê wî bikire tê erzan tê erzantir bikire. Ku da ez ê cewabê dime te ku da dolar erzan bû niha dîsa dolar derdikeve. Lîstika sûkê ye. Wextê lîstik lîstikek tê lîstkirin. Tê bîra me wextê gava we erzan kirîbû jî. Dolar hat hildan we digo dolar tê hildan hîn bîme esarê kevin bûn jî we we buha kir. Yanî ana dolar daketiyê xelk ne mecbûr in bi buhabûn bikirin yanî. Me ez jî ne mecbûr im îro ez bidatê de bixisirim. Ha ev mişkila me ye. Mişkile Xem nake. Gotina keyî dibê ticaretê ya xisare ya xisaret ya rebahet. Ev ticaret tişkî dî ve heye. Gava îro min qet'a bi 8 hezara kiriye ez nikarim bidim 6 hezara. Temam. Min bidat dolar hat bi 3800 wereqî. Dolar hat 3800 wereqî. Me bîdaeta nû me kirî ana bîdaeta berê cem e erzan e. Bîdaeta xwe te dî xel derbasî dikanê bû û dibê bi dolar ji mer tê. Na êm em sûrî çû bûn. Êm ez nik ez îstihkama dolar nakim. Ez îstihkamê bi kesî nakim. Ez dibêjim êdî ev se'r wilo ye. Bikirî ehlen û sehlen nekirî bi kêfa xwe yanî her însanek û ser reheta xwe dimînê. Ka cejn bi çi rengî ye? Baş e ne baş e? Xwedê eyda me ne weke eyda diyê na wella. Sebeb? Sebeb ev dolar bi me lîstiye. Dolar bi me dilîzê. Te fêm kir? Îro niha va dolar sibê bi 1775 wereqa bû. Ana niha hat 1900 wereqî. Sebeba wê çi ye? Ne dexe ye û ne tiştek. Yanî kesî negotiye va min dexandiye. Çima vî lîstika vê dolarê? Ana dolar ji elim ji derve tê. Ê got 200 dolar jê re hatiye, dolar dikir 500 hezar. Temam. Ana îro dike 180 hezar. Ma ev jî ne musîbe ji serê şe'b re. Vê jî bêjne me. Îro va birakê min li derve xew 200 dolar ji min şand ez feqîr im. Ez ê çim serfêm ez mecbûr im biserfêm bikim Sûrî ji bo ku ez herim Xirada zarokê xwe re bikirim. Dikir 250 hezar ê ana dike 190 hezar. Sibe sibê tê rabê ku wa dolar bo bi 1700 î. Ew jî mewada muqabil erzan dikirê yanî. Ê mewadê çi erzan dikirê? Êca xwediyê dikana esara dana. Ne xem nake. Îro kiriya dikana em 3000 bû sala dî. Îsal digihê 115 hezaran. Temam. Xwediyê dikanê hat got ez ê dikanê bihakim. Ez mecbûr im îro di dikanê de bimînim. Ez nikarim bidata xwe derxim şerê ez bifiroşim. Bidata min şerê nefirotin. Mezbût? Bidata min îro tişkî raqî ye, tişkî paqij e. Ez nikarim daxim. Ez şixulim tişkî paqij. Ez karim qet'ê bi sê hezara bênim. Ez karim qet'ê bi sê hezara bênim têxime dikana xwe de ez bidime milet. Bes milet nema li min divegerê. Îro ez tişkî bidime te got li min vegerê. Ez ne tişkî bidime te got li min nevegerê. Ya baş e, saeta te xweş. Ser çavê min ez meşkûrê we me û ez memnûnê we û qenata we me. Ser çavê min. We pîroz be. Awe jî pîroz be. Heram tu destvala yî? Çi esar buhan in? Eywa. Erê wala. Yanî wextê gava tu ji malê derket tu bi nêt bû çi bikirin? Walla me got me ji xwe re pantalonkî çistikî fistanekî hema ji bo eydê ma ji kizanin. Te bazar kir? Erê walla buhan bê da mîrin yanî tu dibînî vir dibê 35 tu her viya dibê 45. Yanî esar jî ne wek hev in. Esar jî ne wek hev in yanî kulliyen. Tu dibînî mehela ferq tune ye 10000 zêde yî. Tê çawa bikî tê vê cejnê bi çekê kevin derbas kir? Me Remzan em ê binerin. Bide baş e. Çi hêviyê te hene ji bo vê cejnê? Walla bi hêvî ne ku dinya xweş bibe û esar vegerin wek berê û xelk bi kêf û xweş derbas bikin. Em jî bi hêvî ne tu xwe re fistanekî bikir û bi kêf û xweşî cejna xwe derbas bikin. Sax bi Rebî. Saeta te xweş. Çawa yî? Tu baş î? Çend roj cejnê mane û ezmet ser te yî. Ê ka te çawa bike te bi şev û roj şixule yan jî? Wallah ma meşxûl sekina dî halê. Em nema nema istiqbal em nema dileheqine. Nema istiqbal dike. Ha nema dileheqine. Ê tu zibonê xwe jî vegerîne ne hele yanî. Ê niha ez mecbûr im ha. Mana ha ku qeta hatin ez mecbûr im sekinînim. Yani öyle. Yani ev ezme çend roj ser te çêbûye? Teqrîben 20 roj e. Yani xelk hîn jî Hê jî tê ya, hê jî tê ya. Çekî sal baş tên dirûtin yani. Gelek ya. Xasten nîsayî. Nîsayî ne. Te li vir rîcalî nîsayî didirû? Taban. Baş e. Yani ka pêşwazîkirina xelkê bi çi rengî li gorî ku tu dibînî yani alem bi çi rengî pêşwazî bike cejnê? Yani çawa yani bi şekil Yani istiqbala wa çawa ye? İstiqbala wê gelek baş e wala însan. Xwe nû dikin yani? Ya ji eyda dî bêtir e. Bi şekil am eyda piçûçik ya rîcal ya ev nîsayî bêtir e. Ê baş e. We jî esarê xwe daxistî ji ber ku dolar da. Esarê me weke berê ne. Yani bi bilendbûna dolar re we hilneda? Ne em bes me dirûtina. Caw cema nîne bes dirûtina feqet la xêr. Erê dirûtin niha fistanekî yê nîsayî mesela. Heseb modê tere heye 50 heta 20 ta. Heseb modê dimînî. Bêtir talebe li ser kîjan sinfî heye yanî dirûtin? Yani ekter şî yani yê şehbî yani 50 şeşe wlê tekter jî. Ka te jî te haziriya cejnê kirî ya na? Wala cihaz ma cihaz. Baş e. Me jî çek zawgara kirîn û bi şekil em ser de. Hêviya te çi ji bo vê cejnê? İnşallah cejna gelek pîroz bê. Saeta te xweş. Ser serêm ser çavatê. Ser serêm. Çawa yê? Baş inşallah. Sağ ol. Cejna te pîroz be. Awa jî pîroz be. Berê te li ku yê? Xwedê berê min sûkê. Ê babu ê var. Mir lazim. Ê tiştên hene ji mir lazim in û zê bikirim zê hem malê. Ê ka te bi çi rengî îsal pêşwazî îstiqbalê li vê eydê bike? Xwedê inşallah wê yanî roj xweş wê ser milet derbas bibe. Haziriya xwe kirine ya hîna? Haziriyê me jî na wela hîn em haziriyê xwe dikin. Ê baş e. Û inşallah ev nexweşiya hej ji nav milet derkeve û xêr û selamet milet derbas ke û Spas. Cejna îsal tu çawa dibîne? Xweş e, ne xweş e? Alem çi rengî îstiqbal dike? Ji ber rewşa koronayê ez bêjim yanî inşallah ev nexweşî ji nav me piçkî derkeve û inşallah wê rewş baş be. Ê ma ka ez dibînim ne te û ne ê dora te jî kesî. Erê milet teqeyîdê pê nake. Parastina xwe nekiriye. Na, na ebeden em teqeyîdê pê nakin. Sebeb çi? Çima hûn teqeyîdê pê nakin yanî? Ê bi Xwedê ev sersarî ye. Sersarî ye. Hûn natirsin? Xwedê em natirsin. Em dibînin dewletên derdora me nexweşî parastina xwe dikin. Pir bûye û mirin jî lê çêbûye. Erê wela pir bûye û mirin jî lê çêbûye û ême em parastina xwe nakin ev jî rexneyek li me ye. Yanî tu pê zanî tu kêmaniyê dikî jî û tu li ser wê kêmaniyê nasekinî. Erê wela em nasekinin. Divê em bisekinin û em xwe biparêzin. Ê baş e. Hêviya te ji bo cejna îsal? Hêviya me ev cejna îsal xweş derbas be bê tengasî milet xweş derbas ke û û ev nexweşî ji nav me heye. Nexweşî jî derbas be. İnşallah. Cejna te jî pîroz be. Awe jî pîroz be. Çawa yî tu baş î? Elhamdulillah sağ ol. Te tu hatiye sûkê çi? Xwedê ez hatim bo şekir zaroka re bikirim. Te kirî te nekirî? Min kirî bes talîz bê şekir vegerim. Çima? Çima bê şekir vegeriya? Na wilo hesabê illa hesabê malê hesabê sûkê tu carî tev dernakeve. Em hatin me ji bo keçikê mixrat dîtin tenzîlat bû. Ma te li malê çi hesab kiribû û tu li muqabilî çi hat? Ê bi Xwedê li malê yanî me digot ala esas esar me zanîbû buhana bes me negot li vê derecê bi rastî. Yanî te digot ê kîlwa şekir bi çi bikire? Ê dîsa me dît ser hev re bes yanî tu bixwazî qitayeke paqij bikirê Gelek biha bû bi rastî yanî gorî miletê vê dê gorî ino wed'ê wana ê vir zehmet e bi rastî. Ji bo malbata te şekir bi çi xêsî bes tê? Xwedê yanî êm ez dibêjim ku mesela niha gorî esarê niha gorî tiştê ez dibêjim ez bê ku neqeba sê û çara bê baş bê no bes tiştê me dî ser 55 û nîva û şeşa bû. Kêmanî heft kîlo şekir ji te divê. Kêmanî şeş heft kîlo şekir zê bi şekilên em tu zanê miletê Rojava hej Texyîrê elwan hişt enwa'a dike yanî. Wekî din cejn çawa ye bi şekil am? Cejna îsal bi çi rengî derbas dibe? Zehmetiya hûn çi dikişînin zehmetî? Zehmetiya ku me dît bi rastî ji bo korona gelek me zehmetî dît. Ji ber yanî dema însan xaseten em vê ev fetrik heye em elimî ne derketinê, em elimî ne kar, em wek jin mesela em niha kar dikin rêveberiya xwe ser de em di hundir de man yanî em ne elimî bûn rûniştinê. Bi rastî demeke rehetiyê bû yanî mestan jî bes însan yanî çiqa bimînê rehetiya zêde jî ne baş e ji însan re. Çi karê Karê min di rêveberiya xweser de di maliyê de kar dikim. Maliya giştî. Hêviya te ji bo xelkê ji bo cejna îsal çi hêvî dike? Xwedê ez hêvî dikim zanê miletê Rojava miletekî belengaz e. Ez hêvî dikim ku xweştir bibe. Xweştir bibe ji wara. Ji ber yanî ê li vir maye hindik maye. Kurdê vir hindik mane. Yanî ev miletê vir jî xweşîkê bibîne wê gelek baş be. Înşallah wilo bi xweşî derbas be ser miletê Rojava giştî. Gelek spas. Saeta we xweş. Çawan hûn baş in? Sabê. Pîroz bê te ji xwe re bota kirî. Bes em nas bikin nirxê vê botê çî te bi çi qeysî kirî? Avaya 20. 20000? Me dayê ev heqê 30. Ha 30 yanî dolar da ket te te nirxê Xwedê em miraha şabê dikin. Eywa. Bes 20000 jî gelek yanî. Na welleh ne gelek ev cumrika wê gelek. Eywa. Ser cumrikê dimîne va. Te te berê bi çi dida mesela nevaya? Avaya berê bi hijda me dida. Hijda ne? Eywa te buhatir kir yanî dolar da erzan bû gerek bêtir erzan bikir. Ê ne pişî me got hijde jî em ji war kêm dikin. Eywa. Wekî din ez dibînim kirîn û firotin li ba te kêm î yanî. Xwedê Ji xwe gaznê xelkê ji xwediyê dikana hene yanî. Dibê dolar daketî jî hîna bi se'ra berê difiroşin yanî sedema vê yekê çi ye? Ê yaxî Xwedê şa bi fetisî hew. Erê Pere bi fetisî bes kesî hûn jî tinê. bêtir destê xwe dixin qirka wa wan fetisî. Ê ne ma ka çi kêm kin wek çi? Erê meselen yanî dolar daket hûn jî nirxê pentaron bi, bot bi, qemîs Em bi jî daxin. dadixin gor weda em jî dadixin. Em nav xelkê digeriyan rastî dibê xwediyê mehelata bi şikil am hîn jî li ser Ê wela. mewala berê difiroşin. Ê ev jî ticar biha dan me ma em ê xwe xisar bidin jî. Ê bes xelk jî ne mecbûr e buhabûn bike hûn. Ê ma xelk jî ê mehelata jî ne misteed bixesirin. Îcar heye em bêrat hene giş biha kirin. Ka cejna îsal bi çi rengî çawa dibînî cejna îsal? Ê bi xwedê ma ne gelkî. Ne gelkî. Çima ji kijan alî di ne gelkî? Ê ji hemû tiştî çi bi. Dinya germ e. Eywa. Hêviya te ji bo cejnê çi ye? Saeta we xweş û wek dibê mala we ava. Saeta te jî xweş. Te xweştir. Gelek spas. Sax bin. Te hatiye cejnê amadekariyên cejnê dike. Erê. Çawa yê cejn bi çi rengê îsal? Walla cejn wek cejna her sal e yanî xweş e. Îsal zehmetiyê wê hene tune ne? Walla zehmetiyê germ in bes. Bes tenê germbûn? Bes germbûn. Weda baş e dolar daketiye. Erê bes dolar daketiye ez bînim. Esar buhan e rast. Hîn hîn kesî danexistî neşkenandî rast. Neşkenandî yanî hêviyê xelkê hebûn. Xwedê pir hêviyê hebûn yanî ka we xwe ma. Û bileks hinek zêdetir jî bûye. Zêdetir jî bûye. Tinebûn piçkî heye. Hêviya te ji bo cejna îsal çi ye û çi hêvî dike? Hêviya me çi ji cejna îsal hema bi xêr û selamet derbas bi. Înşallah em giştik bi xêr û xweşî bi kêf be înşallah izna Xwedê. Saeta te xweş. Saeta te jî xweş. Spas. Xaltîkê tu çawa yê? Qurban wê baş dûmî dinyayê xaltîka xerabe. Tu teebiyê tu têr li sûkê geriyayê tu hatî rûniştî bêhna xwe vedê. Erê wela ez teebî min. Saeta te xweş. Sav Ka te çi şekir kirî? Ka bê şekirê te xweş e ne xweş e? Şekirê zarokan min kirî, zilama min kirî. Ê baş e. Kam şekirê te te ev kirî? Kerem bike. Ê baş e. Malê. Te reha jî kiriyê mana tu qeweta te digê tu reha jî bikirin. Ne a buhayî. A buha gelkî heyî bes ne a buhayê va ye. Te kîlo bi çi kiriye? Xwedê kîlo 50 hesibandî. Eywa. Buhayî ne? Erê wela buhayî. Eywa. Ê baş e. Çi din te kirî? Ê zaroka ji te kirî baş e. Ev jî te kirî. Baş e. Yanî te haziriyê cejnê dike. Ê bi Xwedê înşellah. Eywa. Tê tê tu bi coş îstiqbal dike yanî. Bi xêr û selamet ser me û we umeta Muhammed gişî bê bi xweşî û rehetî. Sax be. Saxtir Xwedê emrê we dirêj ke bo. Şer razî ne? Saxiya we. Saeta te xweş. A te xweştir e. Çawa baş e. Ka kîlwa şekir çi yê difiroşin? Şeker. Erê wek ev yan ev yan ev yan kîlo çi? Vana pêncan mesela şeşa hefta heyb çara heyb siya di duwa jî. Bala xelkê çawa yê baş e. Xwedê xelayî. Xelayî ne? Erê wela xelayî. Tadil alemê hatî. Hûn hûn tadil alemê dikin? Em em tacir in qey. Em ê bastê feqîr in em mayî. Yanî hûn hûn ne hûn buha difiroşin we buha kirî. Eûzû billah em ewel ewel dikirin. Yaqî xel dibêjin û esar daketinê jî hîn ew buha Erê taban dolar daketî û ser daneketî. Ticar mal alemê xelat kirin ma sûcê kî? Ev yekê ev bandor li firotina we dike ev yeka ye. Çi yani? Yani tesîrê li firotina we dike. Taban. Erê mesela ana alem nîv kîlo nîv kîlo didin. Belkî tadil me. Saeta te xweş. Abi sala. Help şebab. Saeta te xweş. Çawa yî? Pîroz bê ka te te ev seyare kirî. Ev te ji kê ji war kirî? Pîroz bê ji te bigir. Te çi qasî jêr kirî ev seyaraya? Xwedê bi 18. 18 hezar. Baş e. Ew jî daw nake? Na. Na. Te bazar kir, te li ber da? E, e. Wa dawa çi qeysî dikir? Wala go 20 bi 18 dan. Ê dîsa jî buhayê? Ê ma hemî tişt buhayê. Ne? E. Yani te teweqe dikir te erzantir bikirin? Wala yani min digoyê wilo bidim. Yani te dixwaze di vê aydê de dilî xweş bike te ev seyaraya jê bikirî? Erê wa. Wekî din te çi hazirî kirine? Xwedê çekê zarokan e û şekir e û ev ê tiştê eydê ye. Çawa ne esar baş in ne baş in? Wala bihan. Bihan in ne? Erê wala. Eywa. Hêviya te ji bo vê cejnê çi ye? Wala em bê inşallah yanî ji go ji bo vê alema feqîr hebkî erzan bikin. Ka em te jî bibînin ser xêrê bi seyara te. Navê te çi ye? Azad. Azad ev çi qeys tu co du ca xwe de bû heta ku ev seyare ji te kirî? Na min do got. Eywa. Got me sûkê min got ji me bikir wa. Ê belkî ana ca te pere pêr tune vana tê çawa kiriba? Ê ez ê min tiştek nekiriba min çi kiriba? Yanî te daw nedikir? Na. Yanê wê cila jî ji te bikirî ya na ya tenê sere te bi seyarê qaneh kir? Çima yani? Wê cila ji te bikire. Wê çeka ji te bikire. Tu kêfxweş î seyara ji te kiriye? Ê de baş e. Cejna te pîroz be. Te jî. Ka ka em em te jî bibînin. Ezedîn war te jî bînin. Ezedîn ka em te jî bibînin. Çawa î tu baş î? Cejna we pîroz be. Waya te jî pîroz be. Tiştê we buhanê yanî yekî pêr nikare bikire nikare dilê zarê xwe xweş bike. Belê wallah bes wala bes vê fetê hinkî daket ev sê çar roj dakete seyara hinkî daket yanî wek ew seyara niha birî me da 25 yanî niha me xiste 20 û me muraca jî kir me betalî jî danî 10000 yanî 18000 gelekî seyara gelekî baş hatî yanî yani seyar daketiye. Yanî cejnê de firotina we ez bêjim çêtir dibe ne? Elhamdulillah a cejnê de exbar baş e baş e elhamdulillah baş e. أسعار الألعاب يعني حجم الصين بجا ضرائب تيسري جمرك مع جمرك بجا بهاتي يعني داكتنا دولار وداخستية يا هنجي لا لا ما داخستية لا والله أو سعرها هاك خارجين بري 25 هاو أنا هاك 7000 جي داكت يعني سعرها قالك باش يعني سعادة تخش تخش سعادة أهلا وسهلا. Amo çawa yê? Xwedê sax be amo. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Ka çi karî dikir êde? Xwedê karê me ev basta heye. Ev basta el'aba yê? E. Ê baş e ka çawa yê zarok dikirin nakirin? Xwedê elhamdulillah elhamdulillah. Ew kemiya welê ne lê belê baş e elhamdulillah. Çawa ne esarê te çawa ne hema ne Esarê min tehte sifrin jî. Erê yanî dilê zaroka mirov çi qeysî xweş bike Xwedê ez dilê we xweş dikim 500 û kêmî alemê ez didim. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Ez teheddeyê biçûkê hemiyê dikim sehra de. Saeta te xweş. Ka çawa yê sûk ecwayê çawa ne xweş e? Xwedê elhamdulillah baş e alem feqîr e. Alem feqîr e. Kirîn û firotin heye? Xwedê kêm e. Kêm e ne? Gelek. Bes ecwa ecwayê eydê ne yanî Ecwa tevger baş heye. Tevger heye. Ewlehî heye. Ewle eman heye. Ewlehî heye xêra Xwedê ye. Miletê me înşallah hemî bi xêr û silamet bê û em tev de hemî xêr û silamet hevdû vê eydê pîroz bikin û hemî bimînin xweşiyê de. Kula amin tu bi xêr. Saeta te xweş. Ya te xweş te. Sağ ol. Saeta te xweş. Tu baş inşallah. Sağ be. Sağ be. Ka çawa yê? Ez başim gelek. Çawa yê baş. Gelekî baş. Firotin çawa yê baş. Elhamdülillah ya Reb gelekî baş. Yanî xelk dikire istiqbala eydê. Xwedê istiqbala eydê baş û xelk dikirin û bes esar piçek buhabûn ev ser lîstikina dolar tê bilind dibe dadikev yanî esar ne sabit têne mar. Yanî. Te behsa buhabûnê kir yanî hûn xwediyê mehela buhabûn ji kwî yanî. Ji kwî dekê ji dolar tê yanî tesbîta ji cem giş bûyî bi dolar berê me bi sûrî tanî ser mer ferq nedikir yanî sûrî sûrî bû. Yê ana giş dolar. Dolar daket we we. Nirxê tişta daxist? Be giş daxist yanî serê qitayê kêmanî ji 500 heya 1000 me serê qitayê daxist. Yani ana ji vê zibê heya ana teqrîben heya 1000 werqî me serê qitayê daxistî. Li vir tu dixesire yan jî Na em tesbîta me dolar yanî texsar tune. Dolar ez dikirim. Tesbîta me giş bi dolar yanî dolar ez ser dikirim dolar difiroşim bes emle Sûrî bes ew tesbîta me giş dolar yanî. Tu li sûkê çi rengî ecwayê eydê derbas dikin? Ecwayê eydê baş e, xelk jî çûn û hatina wana baş e. Bes tu bikinek illa tirske hebî yanî meşakil tiştek ev tiştekî din e yanî. Ewlehî tune ma ewlehî heye. E taban ekîd. Elhamdulillah gelkî baş yanî ke hereka alemê û çûn û hatina alemê gelkî baş. Çi hêvî dike di vê cejnê de? Hêviyê te çi ne? Xwedê tiştek em kêf û xweşî derbas bû û ji vê şoreş xilas bin û hew yanî. Saeta te xweş. Ser serê min ya ehla sehla ser çava. Belê bînerê bernameya Dorbîn em jî li vir gerra xwe di nava xelkê de bi dawî dikin. Bi rastî xelk bi coş in, bi kelecan in ku pêşwaziyê li cejna qurbanê bikin. Ew jî di nava liv û tevgerê de ne xwe amade dikin him ji bo kirîna cila ji zaroka re him jî ji bo Kirîna şekir û kulîçe û biskewîtan. Xelk li vir jî hîn bi gazin in ji bilindbûna nirxê kel û pelên amadekarinên cejnê yanî hêviyên wan hebûn bi daketina dolar re û nirxên tişta erzan bibin lê ne li di wê hêviya xwe derneketin. Li vir jî em jî hêvî dikin ku cejneke xweş bi ser xelkê de derbas dibin. Em dibêjin cejna we pîroz be. Li vir jî bernameya me bi dawî dibe heta hefteyeke din. Bi xelekeke din, bi mijarekî nû hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.